İraz bahsi nexweşiyê ki li ser zêde nayê axiftin behsê wî bikim. Ev nexweşî kêmxwînî ye. Kêmxwînî bi taybetî jî di zarokên biçûk de dijînin ku du canê, yên ku taze zarok anîn, yên ku dikevin kincan da derdikeve holê. Kêmxwînî di tenduristiyê civakê de pirsgirêkeke herî giring e. Di dinyayê jî gelek tê dîtin. Proteinek bi navê hemoglobîn heye. Hemoglobîn di hundirê xwînê de ye. Oksijen bi alîkarî hemoglobînê bi xwînê re diçe hemû şanê û tevînekan. Gava hemoglobîn têra laşê oksijen ve niguhêze kêmxwînî derdikeve holê. Sedemên kêmxwînî çinin em behsê wan jî bikin. Li seran serê cîhanê herî zêde ji ber kêmaniya hesîn kêmxwînî tê dîtin. Me di serê de behs kirîbû, bi taybetî jî di zarokên biçûk de dijînin ku dikevin kincan, yên ku du canî ev rê jî zêdetir e. Wekî din ji bo hilberîna şaneyên sor, hevcedarî bi vîtamîna B12 û folik asîdê heye. Di kêmaniya wan da kêmxwînî tê dîtin. Wekî din nexweşiyên giran, yên enfeksiyon û yên ku kronîk dibin sedem. Faktorên zikmakî û yê genetîk jî dibin sedema kêmxwînî. Gava kêmxwînî sivik be û di demeke dirêj de hêdî derdikeve holê. Zû bi zû nîşane nayên dîtin. Ji ber ku laş heta radeyekê lê gorî rewşê îdara xwe dike. Çend nîşaneyên hevpar yên ku zêde tên dîtin ev in. Nîşaneyên kêmxwînî çinin em behsê wan jî bikin. Mirov bêhal û bêtaqet dikeve û zû diweste. Çem qîçik dibe û titçilmise. Dil diqute, behçik dibe. Sîng û serî değişin. Mirov tiştan zû ji bîr dike. Serî mirov gêj dibe û dizivire. Wekî din em mirovên ku xwedî kêmxwînî porê wan diweşin, laşê wan dicemidin, lêv diqelişin, cîngîne ji guhên wan tên. Hingên wan req dibe û xewan şevan diherîme. Wekî din şînbûna laşê wan hêsantir e. Li gel van nîşaneyên jorîn di hinek kêmxwîniyan de nîşaneyên taybet tên dîtin. Ji ber kêmaniyan hêsin di hinek kesan de xaseka xwarina qaxiz û axê derdikeve holê. Ji ber kêmaniya vîtamîna B12 dest û pê ditewizin û değişin. Nexweş di rêçûnê de tengasî dikişînin. Kesên ku dibin riskekê bilind de ne divê zêdetir baldar bin û hinek aliyan ve xwemiqate bin. Herî zêde ji ber kêmaniya hesin û vîtamînan kêmxwînî tê dîtin. Di warê xwarinê de baldarî dê wan kêmasiyan heta radeyekê temam bike. Em niha ji behsê xwe parîstina ji kêmxwînî bikin. Em ê çawa xwe biparîzin, çawa xwedî kêmxwînî nabin. Vîtamîna C'yê ji bona hesîn derbasî xwînî bibe alîkar dibe. Porteqal û lîmon têra xwe vê vîtamînê dihewînin. Ber vê xwarina wan fekiyan giring e. Divê hêşnahî bi taybetî jî fincar li ser sifran kêm nebe. Adenên ku kafeîn dihewînin yên wekî çay û qehwe her wisa diçe. Ew girtina hesîn asê dikin. Ji ber vê divê zêde neyên girtin. Gava hatin girtin jî di navbera danan da bên girtin çêtir e. Kesên ku adanên wekî goştê sor, penîr û şîr naxwin an jî pir kêm dixwin vîtamîna B12 têra xwe nagirin û ji ber vê di van kesan de kêmxwînî tê dîtin. Divê ew adan werin girtin. Ji bo tedaviya kêmxwîniyê ya herî giring tespîtkirina sedemê ye. Ji ber ku tedavî li gorî sedemê tê kirin, eke sedem kêmasiya hesîn an jî vîtamînan B vê ev kêmasî bê temam kirin, lê gorî asta kêmxwîniyê tedavî diguhere. Cernan pêşniyar têre dikin. Lê cernan bi heban, cernan jî bi derziyan nexweş tên tedavî kirin. Gava sedema kêmxwîniyê nexweşiyekê din be, divê heman demê de tedaviya nexweşiyê jî bê kirin. Bi tenê tedavîkirina kêmxwîniyê dê pirsgirêk çareser nake. Kêmxwînî jî wisa bû. Bawerên we sedemên kêmxwînî û xweparîstina kêmxwînî fehm kiriye. Wekî din çavkaniyên vîdyoyên min bin vîdyoyê dinivîse